Dem baş temaşevanên bernameya Mijarek û Mêvanek. Di bernameya Mijarek û Mêvanek de em ê li ser rîvakên Kurdistanê, nebatên Kurdistanê biaxivin. Bi taybetî Kurdistan di aliyê nebat û rîvekan de gelek dewlemend e û gelek cureyên rîvekan henin. Lê gelek ji wan jî nayên zanîn ango li gorî herêman navê wan tên guhertin û bi taybetî piştî Teknolojî pêşketî piştî îlaçkirina kîmyewî pêşketî şûn de gelek nebat winda dibin. Her wiha bi ber bi windabûnê ve diçin. Li ser vê yekê em ê bi akademîsyen û botanîkvan birêz Memet Firat re biaxivin. Hîndekarê Zanîngeha Yüzüncülê. Birêz Memet Firat dem baş, hûn bi xêr hatine. Dem baş heval Elî. Hûn baş in Kêrli be. inşallah. Roj baş. Em baş in, spas dikim. Hûn jî baş in? Gelek sağ bî here bî. Bi rastî demek dirêj jî em karin bêjin te hema bêjê hemû emrê xwe li ser lêkolîn û dîsa danasîna rêvekên Kurdistanê derbas kirî û kedek gelek mezin te daye. Te li gelek bajaran bi host bi host, gav bi gav tu geriyayî û tu ketî pey şopa rêvekên Kurdistanê. Tu karî hinekî nexşeya giştî rewşa rîvekên Kurdistanê çi ye û li gorî cîhanê di aliyê dewlemendiyê de çawa ye, rewşek çawa ye? Belê kek Elî bi rastî te bi xwe te hemû jî ew kir te got emrê min li ser rûvekê Kurdistan derbas dibe. Yani ez 29 sal in li ser rûvekê Kurdistan li çar parçeyê Kurdistan va di boy dilê me de. Ê di jî ez boy cîhanê ji hemû di zanistiyê de şixul û xebeta dikim. Belê. Kurdistan yani em tabi ez bi xwe li Wanê mala min li Wanê ye welatê min jî Semsûr e ema hemû ku ez sale li Wanê li malê xwe texmîna min ya heftê rojî ya heştê rojî li mala xwe dimînim yan jî namînim. Mavberê 180 mavberê 130 de 180 roja da ez li ser çiya me. Belê. Ê dizî ez li Ewropa û li nav dugela li herbaryuma. Herbaryum çi ye? Va muzeya riweka ye. Cureyê riwekan hişk dikin. Tiştekî teknîkî ye. Li wa derna ez li wa derna digerim di dîrokê de di tarîxê de 200 sal, 300 sal, 400 sal hetanî 500 salî ji li ber ve ew mirovên nav dugela de biyanî hatine li va derna riwek peyda kirine, numune peyda kirine, birine herbarî mêwan zaten we demana da Yanî bi rastî di nav misilmana de va tiştê hayê zanistî û teknîkî tune bû. Ew kî der hew di nav Ewropayê de di nav va Xristiyan Miristiyana de hew mesela işte Cenevre û Almanya û va İngiltere û vana pêşi dikişandin. Yani Cenevre kî der û yan bên işte İsviçre. İsveç, Avusturya, va Slovakya mesela hewna jî baş in. Dema ku wana curel vira birine Tabi teknîke tiştekî wana îlaç dikin nilin ku kurm û hew tiştê wana bixwin xiraw bibin. Dikin dolawa nav qesta kuniyê win mesela ez wa dernav digerim sa wa demana de hemû etîketê wan dibêjin Kurdistan. Navên mesela Tirkiye Mirkiye tune ye ya zaten Osmanlı jî tune ye. Dibêjin Kurdistan Mûş yan jî Kurdistan Semsûr ya jî Kurd navê kevin jî ya va ne ne mesela navê nayê ku te dî hemû di Cumhuriyetê de Atatürk vir da navê hemanî welatê me degiş kirin ya. Belê navê hemû bajarek kirin Ew navna ew navna tune ne di nav etîketê dîrokî İngiltere, Cenevre li Almanya li wa derna. İşte ez li wan digerim. Yani texmîna min ez sale yani sê ma, çar ma ya li mala xwe dimînim ya namînim. Ê dil ser li kolînê. Ê li kolînê me du tişt in. Ya yekem ser çiya numune dûnî, numune peyda dikî. Dema tu van numune peyda dikî bere hekî zor we min niha hîn baş e. Fotoğrafê wan jî tu weneyê wan jî dikişinî. Ew ev jî yani hîn ku zindî bûnî rengê wan xiraw nawin. Te dî bere mesela va botanîkwan ya jî gerokê biyanî mesela Cenevre de hatiye bahs yer. Gotiye ez flora orientalis binivîsînim. Hemû çi qas cure heye. li ser deftera xwe çîz kiriye. Weneyê wan neqşiye. Zanî? Ema ê me niha ganî em bi fotrafê wan dikişînin, weneyê wan em dikin koleksiyonê xwe numûne jî peyda dikin. Numûne hana mesela hem herbaryumê xwe hem herbaryumê dewletê ku tu kîjan wetandaşê kîjan dewletê yî yek jî ê diş dewletê va biyanî mesela İngiltere de kî heye Edinburgh heye yan jî ku te xwest tu kanî bişînî Moskova Leningrad te tu kanî bişînî her dewletê hene li Tirkiye jî hene numune hişk dikî îlaç dikî dişînî ya jî bi xwe ew dike hemû sewa çi ye ev jî sewa wê cure li filan aliye li filan li kîzan bajarê kîzan gundî kîzan çiyayî kîzan deşte çim rewşa wî çi ye endemîke min nine min yan jî xelas dibe min navê min yan jî zêdeye min hewna varyasyon te dî te bixwazî di behsa me te der vekir te te got ku îlaç mîlaç davin dera hewna degiştî dibin tabi varyasyon zêde jî derdikevin sewa vê işte şoxlê me yek vaye ê dudiya jî em tênî malê xwe Em wana ya bi xwe îçi xanî xwe da laboratuvar tiştê hunga çêdikîn bi xwe ê min mesela mala min mînan laboratuvare ye. Hemû mîkroskobê min tiştê min gî heye ez bi xwe li mal çêdikim. Hinek jî li mektebe laboratuvarê mektebe jî üniversite jî hene. Li wira jî em tê dixewitin li ser dişuxulnî. Baş e, xelas ez vena pirsim. Yani tu heqa sal digere heta niha çend cûre te tesbît kirin û Ha, ez ê wê jî bêm me rast e. Belê. Bi xwe di dunyê de li ser rûwekên Kurdistan koleksiyona cî bi cî zêdetir ku numûne peydakirina ya yekem ez im. Çima ez im? Ez bi dilê xwe li Kurdistan dişixulim. Ez ne boyê memûriyetî dewletê ya jî işte nanê xwe, meaşê xwe. Ez bi dilê xwe dişixulim. Sewa vê koleksiyonê min de 47,000 dera. Yani mesela em bîn işte em hatinî Mêrdînê li Çiyayê Baxok Me numûnet peyda kir, em qeydê wê digirinê, em dibêjin işte Çiyayê Baxox hêla Rojava, em dibêjin viçin bilindiye vê tarîxê de enlemê vê boylamê vê. Bere enlem boylam tine û niha hewna jî hene. Programê GPS û yan jî telefone de jî hene. Em wana yaz dikî şûnê wen qeyîm dikin. Sewa ku rojeke li me şinda 100 salî jî, 200 salî jî, 1000 salî li vê şinda jî Mirov zaniwe ku li wê derê hewrûweka heye. Ew erdnîgarî. He, qeyt tu hene. Diva hewrûweka ewa wê jî tesdîqa wê çi ye? Her bar wî min de nimûne ye. Min 47,000 di Tirkiyeyê de ya yekem e. Di dinyayê de jî Kurdistan ya yekem e. Peyda kirine ne 47,000 cure nine ha. Em hev şaş fehm nekin. 47,000 nimûne. Mesela Ek cure heye ku li te dera me peyda kiriye. Tabi şûna me jî zêde tune ye. Mesela cure çi xwest te peyda kirin, te çi xwest cure peyda kirin? Me em bênî na di nav şoxlî me di nav Kurdistan de ye jî nav Anatoliye de ye jî. Li diş dewlet de jî mesela ez sala çûnî her roja li boyê derê Afganistan û wa derna ser çiyayê wan li Korînka me hew dişixuliyam. Me li Kurdistan hetanî îro 5000 cure peyda kirin bi xwe. Yani 47,000 numune helgirt 5000 cure lê peyda bû. Ha te bê hindik e na ne hindik e ez te re bêm. 5000 Hemû Kurdistanê ne wisa? Cure yek her yek tişt mesela em bînî ez 5000 cure Kurdistanê ne wisa ji bo ku tev hev çênebin. Min peyda kiriye. Ema texmîna min e ê ku min Kurdistan peyda nekirî jî hene emrê me re pê nage. Bi tene zor yani wextê te pê nake ha. Mesela em bînî ê Türkiye Flora of Turkey yani hem dewleta Tirka Anatoliya hemû heye Kurdistan jî çi de heye Lazistan jî her der hem jî va giravê Ege te dî mesela giravê Ege kî dere Kıbrıs e Lodos e vanê hana Belê belê. Het hewna ev mirovekî İngiliz navê wî Peter Hans Davis di. Şê 1960 de hatiye cem dewletê Tirka îzin mîzin helgirtine. Dewletê İngiliz kraliyet ailesiyê wan girtiye hemû mesrefê wan pereyê wan peyda kirine not kuruluş STK gönüllüsü pere dana wan e. Pere dana hatine tabi bi seda jî mîrov şixuliye bi seda ha hev jî lîkolêner va mesela zanistiyê di dünya da baş di boy bê şêve da mîrova si salî hatiye dewletê Tirka nav Anatoliya li Kurdistan jî zehf geriye. Zaten di destê me de kemternî qeydê me zêde Li wî de hene. Tirk bi xwe li va dana nagerîne. Ditirsin. Ha heqê wan jî heye. 150 sal e li Kurdistan şer heye. Yani Osmanlî niva dikir ki hem hema xiraw bibe di Kurdistan de şer dest pê dikirin va Seyid Ubedullah û Nehrî û di wan de dest pê bûn şer. Hetanî îro şer e. Demak şer li dereke heve, mirovên zanistî nikanin, naxwazin, ditirsin, li kolî nikan bikin. Her destî hîn yasax jî hene mesela. Ez sala şeş sal in terime ser çiyayê Çarçela. Hindik golê Çarçela min drovekî nû peyda kiriye 2013 da dema ku yasax rabû. Naj li we de na mesela ew çêbûne va qereqol û üst bölgesi. Em îzîne li genel kurmayê hev digir üniversite bi navê me. Em terin yüksek li gevere dibêjin işte em dike ve şuxlî bikin tamam din em terinî wira ew qereqol dibêje na ya mayîn heye ya dibêjin tehlike heye ya dibêjin nilinkem hen wî cureyî yani a destê xwe dirêj bikî deh metre te dûr e naxwaze ku tu ew bikî yani çima naxwaze hana dibêje e rîsk hev nakin. Ji bona ku mirov karibe serbest lêkolîn bike û xwe bigihîne cureyan wêneyên wan bikişîne, dîmenên wan bikişîne û ji nêz ve lêkolîn bike lazim e ku ewlehî destûr bide an jî kesên ku berpirsiyar Tabii destûr ha biner ez mesela dibêjim komutan biner min va ewa îzna li genel qurmayê helgirtiye. Üniversite bi navê min. Ez di üniversite de ew dişuxulime. A kimligê min vaye, GBT min mêzike. Zaten izin dane min e. Dibêje na, beni ilgilendirmez. Ben buranın sorumlusuyum. A Kongo got em çir bikin, em xwe bikujinî. Em şimda vedigerînî tênî mala xwe koz koz. Em dibêjinî înşallah saliyê pêşiyê me Ser mer xelas ve va yasax masax va tiştê ew rawin em henî wî rûvekeyî xwe peyda bikinî. Kerem ke kek Elî. Belê, niha em vê pirsê jî bikin. Bêguman dema ku şer bi dawî bibe û aştî pêk bê, ez bawer im wê lêkolînê we jî hîn dewlementir bibin û hûn ê karibin wana bêtir biparêzin ji ber ku di encamê de Ew berhemên şer dibe sedem ku gelek nebat winda jî bibin. Yanî daxwaza hemû mirovahiyê ew e ku şer bi dawî bibe û her kes karibe serbest li her derê bigere. Di vî alî de yanî heqas lêkolîn hûn dikin, heqas curan bi dest dixin. Ew cureyên ku kesên ku wekî aîdê xwe pênasekirin, danenasîn hene. Ji ber ku em dibînin muzîka kurdî jî wisa ye. Gelek jê muzîk esasê wan de gelerî kurdî ye. Ama wekî tirkî wekî biyanî nîşan dane. Rêbek û nebatên Kurdistanê yên ku li Ewropayê jî li Tirkiyeyê jî wisa ê ku we bi dest xistine hene gelo? Yanê hanaya ez hew ev meselekî kûr e. Ez hema hindik bêm. Belê. Niha mera terî li welatekî li aliyekî ser çiyakî deştekê yan jî zozaneke yan jî newaleke şixul dikî sa tu zaten zanî ku çi çi ye. Eger ku te xa di vê bêşe de zehf şixul ye mêjî te li ser tere tu zanî ku çi ye. Ewa me pirsa me mesela çito diwe di destê me de hemû pirtûkên dewleta hene. Mesela ê Tirkiye Dewletê Tirka Flora of Turkey ye. Flora of Turkey ke nivîsandiye mirovên İngiliz kirine. Mesela ê İranê Flora of İranika ye. Tabi di nav İranîke de hindik Iraq jî heye, Efqan jî heye. Wa dernara dibêjin Aryen. Yani aslında İran tiştek derive yapaye ne navekên got tune ye. Aryen heye. Aryen jî em Kurd in li me jî Keleka me jî Persî hene. Ema hemna dewlet in. Ê Flora of Îranîke zî Kars Rehinger navekî mirovek profesor hevalê me yani miriye. Hew xelqê Avustural Avusturya ye. Ê Iraqê Flora of Iraq heye. Çar cildê wan çêkirin şerê Sadam Madam işte ve çaxa Emerîka dest pê kir qetiya nikan xelas kin. Na hêdî hêdî Mesela ez jî li ser wira min riwekên aliyên Barzan pirtûkekê mezin min çêkiriye, çapbûna wê jî nîzik e, nîzikî çend meha de ye. Yanî bi rastî hew ez li wa derna terim têm şixul dikim li Başûr zî. Malbatê Barzan da ek mirovan işte min re ketin îrtibatê gotin mamoste tu pirtûkeke li ser va derna tu nikayî binivîsînî gula û çîçeka û çi yesa. Min zî got ez kanim hevalên me li wira wene dikişînin weneyê riwekan min re dişînin enê profesyonel. Ez li vira navê wan di weneyê de didim ser. Bi rastî di weneyê de nav serdan nîşandan ne baş e. Ema eger ku mirovek li aliyeke li mintiqeke ser riwekê wan zêde zehmet şixuliye sa hekî di zanakî kîkî derekî zan heye. Min pirtûk jî xelas kiriye nêzîkî 2000 pelik e. İşte û em dişixulnî ema he em venî ew e va cureya. Min bi xwe hetanî îro pêncew ne cure peyda kirine. Pêncew ne cure min bi cîhanê elimandiye, di zanistiyê de maqaleyê wan çêbiye çap biye, hemû mirovên di zanistiyê dunyê va qebûl kirine niva ew ê navê wê helgirtiye. Em mesela numûnekî bênî. Welatê we Kek Elî, welatê te ez zanim işte xisor e va Qoser ez dibicem xisor li welatê me heye Qosereyê ve. Va Mêrdînê û mavberê Nisêbînê de me cureyekî kereng peyda kir. Nêzîkî Heşt sala li ber ve kereng hemû dunyê hetanî ku ez min dest avitê el ser şixulîm di 1500 î de vir de gotine gundeliya Tornefortê gotine cureyekî tene ye. Hev cureya jî li Helebê helgirtine di vir de jî gotine Aleppo Kurdistan. Gotiye ku yanî berê da Heleb jî Kurdistan e, nîtekim em jî zanin ku bavkalê min xanê wan, malê wan, milkê wan heta qesrê wan hewûn. Em Semsûrî em na nekevin ve ew ê bêje. İşte me hemû li ser kereng jî ez xewitîm sa kereng curew ku navê wê Gundeliya Tornefortî û me Va cureya dexist 21 cureya. Navê yekê jî li Mêrdînê li welatê te Gundeliya Mezopotamîka. Navê Mezopotamya min daye sere. Li Semsûrê çiyayî Nîmrûdê curek peyda kir. Derdorê wan hemû hene li Elezîzê hetanî Sîwasê ji te re heta Batmenê ji te ema min tîpê wê ya yekem li çiyayî Nîmrûdê peyda kirdiye min got Gundeliya Komegenensis. Me li Sêrtê curek peyda kir min navê wê got Gundeliya Sirtensis. Yani tabi Sirtensis ya da Komegenensis nave bi latîniye sewa latînîk te da kuralkê wê qeydekê wê heye navdan. Yani tu nikayî he tu nikayî we kurale de bi mêjîxa de bi he ez vê bidim na. Mesela me li Colemêrgê li Zozana Berçelan curek peyda kir va masî cark, masî jark yani masî û jar henê ku wê tey zere mezin dibe. Mezin dibe belê. Xelkê Şernaxê jî dibêjin sînem, gul sînem. Ew sînema Feqî Teyran jî hew gula ye. İşte hewna dibêjin min navê wê werbaz kum Kurdistanî kum da ser. Yokê di heqî min de soruştirme vekir. Va di zanistiyê de ek profesorê faşîst maşîst û alerjî xwe li va navina hene sa ez şikat kirûm. Min ra savunme xwestin min got ez tenê bi van navana nedaye sere. Yek, Kurdistan axa bavkalê me ye. Yanî hûn jî zanin ku na ne dewlet mewlet e. Ax e, ax. Welat e. Min got yek, ê dudiya min got dema ku Serok Barzanî tê Enqere li kêlekê. Serokê Wezîrê Dewletê Tirka rûdinesa dibêjin Kürdistan yerel parlamentosu ya de başkanı geldi. Min got sewa ve nam suçlu ne yek. Ê du diya min got mirovên biyanî di dîrokê de nêzîkî 128 nav boyê Kurd û Kurdistan dane. Min got em mirovna va navna çima tên? Eger ku dereke te nav te curek peyda kir ku tu dikî nav bi ser dî li wî welatî navê xwe çi ye tu kanî pê dî. Tu kanî me navê dewleta ne danê zaten. Tu nikayî mesela navê curekî bê em bînî Werbaskum Türkiyensis. Ema tu kanî bê Werbaskum Anatolikum. Tu kanî wê bê. Navê axê. Mesela Kurdistan navê axê ye. Tu kanî bê mesela Werbaskum Kurdistanikum. Me berat kir. Li sê sala li ber vê zî li Wanê mavberê qezayê Şaxê û Mîkse li çiyayê Kurê Şehab me cureyek peyda kir. Min bû hevalê min ê Rûs hewin. Li Rûsyê hatûn vira Dimitrî û Lîskov. Me şixulînî me bir li Siberian Botanical Centerê da moleküler analîzê vêz kir. Me got hanî rast e xiraw e çek kir yanî me morfolojiyê fehm kirû ku nû ye. Nav derket curey go Mihemed mamoste got em navê vê çi serdinî? Min got tabî ki Kurdistan. Kenyan got rast e. Me got seselî Kurdistanî kum. Me got seselî Kurdistanî kum li Norveçe Nordic Journal of Botany dergîsî ya jî kowar heye di vê de çap bû. Hemû dünya jî bi vê qebûl kir zaten. Yani va tu bi kêfî xwe nikayî ke bê ez vê bi serdim. Hekemê wê hene, edîtorê wê heye, deger li ev tînin yanê kuralê wê belî ye. Neyse va çap bû dema du sala sal nîv ke li ber vê min care mezi kir ku deqanê me yî ew ê üniversiteyê bona min kir. Go Mehmet hocam hele bir odama kadar gelebilir misiniz? Ez çûm go Cimer'den hakkınızda şikayet var. Min got Cimer çima şikayet kirme? Min çi kiriye? Min dizi min kiriye? Min çi kiriye? Ne şixilî me ez tim dişixilim. Got na mamoste got te girtiye navê riwekeke Kurdistan daye sere. Go Cumhuriyet Qestesiye xeber kiriye. Ê go Aydınlık Qestesiye jî him xeber kiriye him köpürtmiş kiriye. Belê. Ev köpürtmiş kirî Kurdî çû min bîr kir. Yani mezin kiriye. Kopik daye. He, go ewna hemû gotine ku va pismamê Mîr Mehmet Dengîr Firat e. Mehmet Dengîr Firat jî AKP kurucusiye HDP de jî biye milletvekilî. Min got no Dengîr ne pismamê min e mamê me ye. Min got a neyse min got va ne tiştekî yasax e. Ne jî ew e. Min got ez bi xwe dewletê de memûr im, ez zanim ku anayasal heqê me çi ye çi tune ye. Min got aha hemanê got temam min min girt hema belge melge 190 pelik savunma. Min hema örnek misal dan û girtin ew dawa jî girtin. Ev aliyê aliyê astengiyan ew bêguman dema ku nava karûbar de astengiyê bi vî rengî derdikevin. Bes em dixwazin hekî Ji xwe deh deqê me jî li gorî bernameyê deh deqê me maye. Hinekî em aliyê dewlemendiya rêvekan de dema ku em li Kurdistanê binerin. Hûn li gelek welatên cîhanê jî geriyayî. Di aliyê erdnîgariyê de dewlemendiyek çawa xwedî dewlemendiyek çawa yî? Di aliyê cureyan de, di aliyê nimûneyan de. Ez te ra tiştekî bêm. Hêdî hêdî vekim. Hevalekî me li Finlandiya mamosteya profesor e xelqê Rûsya ye. Navê xwe Alexander Senikov e. Belê. Alexander Senikov min maqale kişand, min cureyek di çiyayê Cûdî de peyda kir. Sala 2016 de em dibidin dev çar gel dibêje 14. Belê. Min peyda kir min şand ev e va maqale anel anel ew kîzan der ew ha fitotaksa fitotaksa. Min mêzi kir ku çap maqala min red dan. Min got çima? Min mêzi kir ku li maqale hekem hinê Tirk in. Gotine çiyayê Cudyense nawe. Min gotiye çiya, min negotiye Cudî Daxense. Halbuki di nav florayê Tirka da mesela. Artus Davense yan zî RGS Davense ya de Cudî Davense yanê van navana hene. Min negotiye dax, min gotiye çiya. Belê. De cure zî zaf baş û min girt ew kir. Alexander Goretta, Alexander va hevdin nas dikinî. Min girt lê re şand mektubik e-maile da. Min got ku gerekçe çi ye? Texmîna min min got va cureyê min çi ye mirovekî Tirk, hem mirovekî Tirk jî hekî faşîst e alerjiya wî li ser çiya. Min got çiya dağ demek. Mountain. Bi îngilîzî dibêje mountain ya. Min got va tiştekî baş e, ne xirab e. Got na min got binêr ez ê ev bikime. Ez ser vê behsê hekî Kurd çûm neyse girt qebûl kir. Got erê, got tu bi rast dibêjî. Hev hekemê te yê Tirk xirab kirine. Neyse ew kir me xer heve xeber da. Min re got ku xelas bû maqala min çap bû rojekê li min re mailek şand. Eynî bi îngilîzî got ez bi tirkî bêm hînganê ji kurdî bêm. Got dağların ülkesine selam olsun benden. Got ku welatên çiya got li Kurdistanê re digot welatên çiya. Zanî? Kurdistan welatê çiya ye. Welatê çiya jî ki çi qes cureyê dünya de endemîk o li tu derê di tune ne we zêde hene li welatê çiya ye. Yani ez te re bêm li Ewrope, Ewrope çend dewletin min bîr kiriye. Dew 2500 rûvek heye. Li Ewrope. Dew 2500. Li Kurdistan Hetanî îro me qeyd derxistine 7000 rûvek peyda yani derbasa qeydê biye. Ema texmîna min hemû emkanan li her dere lîkolînê mezin bikin ekîbê me zêde in bi seda şoxlê me hewin bi min tene ne em ê 10,000 rûvek peyda bikin. Yani ku lêkolîn 10,000. bê kirin ve 10,000 jî derkevin belê. 10,000 cureyê li hevdu farklıtır hene. Texmîna min 7000 qeyîm biye derbasa qeydê biye ema çar parça. Rojhelat, Rojava, Bakur, Başûr. Belê. Li Sêvazê vir da. Yani derê ki Kurd hene. Em ê din nakinî, nakim nav. Belê, belê. He, ê dewletê Tirka li Tirkiye, Anatoliya hemû Kurdistan de içi de 11,000 yani dev 1000 rûvek hene cure. Zanî? Em bênî di rûveka da xezayê Kurdistan eger ku sinirê dewleta nû sinirê dewleta hene. Mesela ez terim Şemzînan enegê xwe davim 2 metre ke. Metrek wê da İran e, metrek vir da Tirk e, metrek wê da Iraq e. Belê. E dema ku çi qes küçük wezî popülasyonî wê kêm wezî endemîklî dimire. Li sê dewleta jî heye la. Belê. Mesela ema rûvekek heye di Wanê de dest pê dike hetanî İstanbulê tere di nav sînorê dewletê Tirka der neketiye hew ne endemîk e. Belê. Sewa ve ez dibêjim ku endemîzm ne bi sînorê dewleta ye. Min carekê jî li Yugoslavya li ser vê konferansekî mezin da. Tema hewderna jî hema mîna me gî parçak pirçik dewlet bûne li milet gel. Min got endemîzm bi sînorê çiya ye, xeza ye, ne ê dewleta ye. Anganî em bênî eger ku zêde bişixulin ez jî bixwe yan nav destê min de min 59 cureyê nû peyda kirine her nav daye ser ha Şemzînan daye, Colemerik de ye, Dêrsim de ye, Munzur daye ye, Semsûr daye ye, Wan daye ye, Mûş daye hemû çi navê Kur ez bixwe navê Kurdî didim ser. Belê. Ha yekê jî min navê Kek Tahir Elçî daye ye. Hew cureyê min te dî min got mîrovek min behsa wê kir li hev hevalê min rê Alexander Senikov red da û Belê. navê wî cureyê Kemuleriya li Tahir Cudî Dahan sew. Belê. Hem mîrovê Tirkî faşîst ez ê behs çîroke vê bîm hîngane bi sualê xwe bipirse. Me mîrokî faşîst ku hew red kir wisa min îspatê vê ku redkirî sewa ku faşîzmê kiriye min îspat kir sa Alexander got tu rast î. Got tu zanî got dixwazî navê ve Kurdistan pê de got ez ne dijminê Kurda me. Min got tu li şopê Tirka de tere tu ji dijminiyê dike. Keniya got na. Got çi dixwazî pê de. Deve demê de dema ku me hew behsa derbas tu Kek Tahir Elçî li Diyarbekirê faîlî meçhûl kuştin. Belê. Niha Dema kuştin zora min çû Tahir Elçî zî bavxalê min zî dayê min qîza wan e. Şerefe dotmama Şerefettin Elçi ye. Me mavarê me de jî dostluğiya me jî hekew. Min got ez ê navê Tahir biseldime. Min girt Kemuleryala Tahir Elçi. Min nav da ser. Min got dî çi meqele de min got min va nava sewa çi daye sere. Min got Tahir Elçi 2015 de hûn 28 mê herhalde. Ha, min got vê tarîxê de li Diyarbekirê faîlî meçhûl kuştine, Kurd e, va parêzgehe ew ê başqanê baroyê ye. Min got sewa wê ez vî navî didime sere. Wan ez qebûl kir, derbasa dîrokê jî bû. Me weneyê wan û hevmaqala jî li xwişka Tirkan re jî şandiye, hew jî xebera xwe heye. Baş e ema bi deqakê ji ber ku wextê me deqak maye. Ji bo parastina Tamam, van kerem. ji bo parastina van rêvekan divê mirov çi bike? Wisa bi got bi deqakê em çawa komî ser ev bikin? Divê mirov Parastina rêvekên em em mirovê ekolog dibêjin însên mîrov di nav derxe. Eger ku li xezayê de mîrov derket parastina ê yek, ê du diya dike çêrandinê, keriya, koçerî, şivanî hew tiştekî zêde ew e. Ê sisiya arberdana pirêza û dera wana jî yek bikî. Ê çara daristana da dara qut nekî nebirî, xelas nekî. Hema yani ez karim hetanî sive bêm ema ya yekem mirov lê dûr bigirî. Mesela min diye va va çend salin hekî va aştî maştî hatiye vir da va hemû her dere dibêjin doğa türleri, doğa turları. Hemû bi keriya mirov tere hemû xezaya xirab dikin wa derê ase zef. Bandora bandora şer û çekên kîmyewî çawa ne? Na em em tabi tiştê şer mesela ez te mira Ew heye, wene hene. Weneyî dema 2011 da li Çarçela dema ku şer hew yasa û ez min xwe careke berda nav ez çûm min hemû rivek peyda kir wene kişandin.